Hêjayê Îsko Dasinî parlamenterê Kurd ê Corciya mêvanê min e. Serkeftina hewe pîroz bît, ser xêrê bît. Take Kurd di van hilbijartinan de hûn cara sêyem in diçine parlaman. Weke Kurdek dixwazim hestên hewe bizanim. Roj baş. Roj baş. Pir spas ya pêşiyê bona wê yekê çi telewîzya we bona min pê hesiya û Kurdistan wê bibîne. Hemû tiştî wê zanibe bona Kurdê Gurcistanê. Belê. Ez guhdar im. Belê hêja Îsko. Yanî ji bo Kurdên li Georgia hûn ê çi bikin? Yanî li gorî amaran dibêjin zêdeyî 22 hezar Kurd li Georgiayê hene. Wicûda hewa li perlemanê Georgia dê çawa xizmeta Kurda bike li wî welatî? Bi çi rengî? Demek hêvadê Sovyetê de tenê bajarê Tbilisê de diman nêzikê 40,000 Kurdê Êzdî. Belê. Paşê helbet pey vê yekê re çawa Sovyet xilas bû, hêdî hêdî gişt çûne Ewropayê, Rûsyayê, niha Georgiayê de dimînin nêzikê 12,000 Kurd. Hene yê dînê Êzdî û hene helbet Kurd yê Musulman û yê Xristiyan jî nav wana de hene. Erê eva êdî cara sisiya demek 8 sal e ez endamê Parlamenta Georgiayê me û niha dîsa ez ketime Parlamenta Georgiayê dîsa ser 4 sala. Belê. Ez ê çi dikarim bikim bona miletê me? Ez dixwazim bira yekitiya miletê me hebe. Belkî em zimanê xwe bîr nekin. Belkî dînê me hebe û ez dixwazim bira Kurdistan zanibe. Naka dewleta Georgiayê miletê alîkariyê dike bona miletê biçûk belkî em da nebin. Belkî asîmîlasyonî nîbe, belkî zimanê xwe xwayî kin. Ev yek êdî navnaha bal me de heye. Em êdî mekteba de jî ser wê yekê kar dikin belkî zarokê me zimanê xwe hîn bin, erf adetê xwe zanibin, bona tarîxa xwe, hîstoriya miletê xwe hinekî zanibin, rast hate nebin. Ay ev e zêde tiştek na. Baş e. Niha ekonomîka Gurcistan belê ez guhdar im. Hêjayê Dîsko, tu ji Partiya Xewna Georgiayê ku piraniya perleman li gorî amarên destpêkî bi dest xistine. Em behsê perlemanê Georgia bikin, yanî ji bo Kurdan, ji bo neteweyekê weke neteweyê Kurd, ji bo xwendina bi zimanê Kurdî, ji bo zimanê Kurdî nehête bişaftin, neteweya Kurd nehête windakirin. Perleman çi kiriye? Aya yasayên wî welatî rêxweşker in ku Kurd jî xwe bibînin weke miletek li Georgia yan jî rêgir in? Hûn zanin em bêjin nêzkaya 8 sal pêş da Belê. Alîkarî bona miletê biçûk û helbet bona Kurda jî nîbû. Hemû tişt sekinî bû. Lê û miletê me jî hêdî hêdî zarokê wan heta zimanê xwe jî bîr dikin. Lê em niha zêde kar dikin ser vê yekê belkî miletê me, zarokê me zimanê xwe zanibin û tarîxa miletê xwe zanibin. Em dixwazin çi em zêde zanibin bona Kurdistanê. Ez dixwazim hûn zanibin miletê me yê vira bona Kurdistanê gelekî dixwaze zanibe. Belê. Ti Kurdistan dî qewî ne. Ez xwe xwe diçim Kurdistanê têm. Ez 4-5 cara hatime Kurdistanê. Belê. Ez hatime ser wê ya jî çaxê bajarê Barzan da vekirin muzeya Mulla Mustafa Barzanî. Bona hem serokê Kurdistanê hem giştî dixwazin zanibin û em zanin Kurdistan pêş de biçe. Em dixwazin çûyîn hatina me hebe. Kurdê Georgiayê û yê Kurdistanê zêde herin, bên, hev bibînin. Belkî tarîxa xwe zanibin. Ay ev e zêde Baş e, ji bo ji bo vê armancê ji bo girêdana peywendiyên Herêma Kurdistanê digel Georgia Parlemanê Kurdistanê ku hatiye hilbijartin dihî hewa jî hilbijartin hebû. Çi pêngav û plana hewa heye bi taybetî digel partiya hewa ya ku ev care jî piranî zorbe bi dest êxistî ku hîn van peywendiyan xurt û baş bikin di navbera Herêma Kurdistanê û Georgia û girêdana her du miletan bi taybetî nêzîkkirina miletê Kurd li Başûrê Kurdistanê em bêjîn hem jî li Georgia. Pirsekî baş bû zanî ez dixwazim zêde niha kar bikim bona wê yekê belkî. Pirsa dîplomatiyê jî çêbe orta Kurdistanê û Georgiyayê de. Ev hinekî çetin e, bona çi? Çimkî Kurdistan avtonomî ye, dewleta başqe nîne. Belê. Lê ez dixwazim bira hêviya lîva em pêş de herin. Belkî lê ez dixwazim hûn wê ye jî zanibin. Dewleta Kurdistanê pir qedrê Kurdistanê digire. Em bêjin Premier Mînîstrê Gurcistanê û Serokê Kurdistanê hev nas dikin. Rasthatina wan hebû Îranê. Ewana hev re diaxivîn. Hesa ku ey ez dixwazim zêde bikim bona wê yekê belkî polîtîk, pirsê polîtîkiyê orta Kurdistanê û Georgiayê de hinekî zêde Başa hêjayê Dasinî, dawî pirsan bila ji vê mijarê dûr bî ji ber dema me jî qediya. Kurdên me yên li Georgia jimarê bêje, jimara wan çend e? Aya zimanê xwe diaxivin, danûstandinê diken, kincên kurdî li xwe diken, dawat û şahiyê we çawa ne? Hûn li ser dîrok û çanda Kurdistanê me kurdan dizanin nizanin bi giştî? Bi kurtasî ji Hûn zanin ez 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 çaxê mezin dibûm hingî dê bavê me gişka kincê kurdî, kurmancî yê êzdikî êzdîtî hema wisa kincê xwe xwe dikirin û pê wan kinca dijîn. Naxwe helbet ew kêm bûye. Gurcistan gelekî nêzîkî Ewropayê bû. Ev yek kêm e. Lê hûn zanibin em caran Çêdikin rasthatina dengbêjê me, reqasê me, helbet kincê kurmancî xwe dikin û em vê yekê giştî dibînin û helbet televîzyê we yê Kurdistanê bal me hene em vê dixin dibînin ê pêçe. Belê. Hêjayê Îsko Dasinî Parlamenterê Kurdê Georgia bû cara sêye serdikevî dîsa serkeftina we li te û temamê Kurdan li Georgia pîroz be.